Berî her tiştî ez ê hemû pîta pêk verîsim. Hemû peyva ki me riste û nivîsim. Hemû pest û awa û strana tewînim, lorînim, awaza jenim, hozana vehûnim û hemû hîviyên we li ser jimarên sala nû neqişînim. Hûn hemû bi xêr hatin. Ez çi bijim her kêma ji hazirbûna we li vê dirê re. Eva jî xebat û têkoşîneka hûn dikin beramberî dijminê xwe wextê hûn Îd û Erefatê xwe, keltorê xwe sax bikin saeta we hemûka xweş. Têma destê mezina çavê zaroka saeta we hemûka xweş. Berî em dest bi programê ahenga xwe bikin, ez dixwazim weke çawa pêşê me Êzdiyatî parastî, em dixwazin li Ewropa jî Êzdiyatiyê biparêzin, şêx û pîr û feqîrê xwe nas bikin, merebiyê xwe nas bikin. Niha jî Zeytoyê Elî Beg em dixwazin derfetê bidinê tê tiştekî ji we re bêjê tê. Kerem ka. Lê lê berî mîr û feqîr û zarok axaftina xwe bijin divê em şehîdên xwe yên 74 fermana jî ji bîr nekin lewma ji we yên rêzdar Dixwazim kerem kin deqîqeyekê ser xatira giyanên şehîdên Êzîdxanê û bi taybet fermana 74ê û şehîdên Şingalê û berxwedana Şingalê kerem kin rawestin. Duaya. Niha jî hûn û Zeytû Elî Beg bila kerem kin. Gelî xwişka, gelî biraya hûn hemû bi xêr hatin, ser sera û ser çav hatin. Li pêşekiyê bi navê we û bi navê xwe gelek gelek sipasiya birayê Bişar û cemaeta li gel wî ku vê zehmetê rabûn ku qarîne îro roj me hemû li vê der xir ken ku keyfekê bikeyn li gelê û Qariye jî du gulê ji baxçê hunerya me ya Êzdî Ebdilezîz û Kak Îvan li hêre hazin kirine îro ke bo me vê keyfê xweş ken û şad ken. Hîviya me ew e her kesekî keyfa xwe bike ti bi xweşî û Ê giyanê Êzdiyatê mirov parêzit ku îro roj roja Tawsîmelek e, roja hêvên êxistiye erdî û ku ku ev îde çêbûyî. Vêca me hêvî heye ji Xwedê û Tawsîmelek înşallah her serkeftî bin û rojê te hemû îd û xweşî bin û gelek gelek memnûn ji we re û hol hola Tawsî Melek û Sultan Êzî ya. Sax bî destê te jî xweş û destê we hemûka xweş bê. 74 ferman li ser miletê Êzidî rabûn. Di fermana 74ê de a sêy meha heşt dest pê kirî, Êzidî rabûn tiştekî pîroz ku di tarîxa Êzidiyatiyê de ku Êzidî bi wê çendê ranebûyne ew jî helalkirina keç û jina Êzidî û Saeta we xweş. Ji ber vê çendê jî weke ku çû çilo her kes dibêje evan girtiyên destê DAIŞ weke keça xwe, weke diya xwe, weke xwişka xwe em dibînin. Saeta we xweş. Eva tiştekî gelekî serbilind e hûn pî dikin. Eva tarîx wê ta nivîsandin ser vê çendê saeta we xweş. Min jî weke şairekî êzidî ez dixwazim min keçikeke kiçkok heye ewan girtiyên destê DAIŞ weka kezeba xwe weke keça xwe dibînim û li ser vê çendê min şi'rek heye. Zengila ayîndê dilê min Zengila ayîndê min li dilê te de diê telêdan. Jiyana min e tî bi barana hezkirina te tê te avdan. Evînî navê te ye û tu jî ramana evînê yî. Tu evîn pîroztirîn afirîney ne li ser vî erdî û ez zîndaniyê wey me bi we vey girêdayî. Firîşteya bihiştê, Engel Perîdaz, Hûriyetul Cenna, Sebiyetul Yezîdiya, Sêwiya Fermana, keça min e dana. Di çavên te de bilind û paqiş keç û jina Êzidî dibînim. Tew ji mêj de li şirîn welatên min cîhadiyên rih qirêjî, hizirgenî, xeyala vala horiyên cenetê bi kûçkanî li hev parve dikirin. Me bawer nedikir heta me hûn pîroz di destê wan de nedîtin. Wextê di destpêka her pîtekê yan her peyvekê yan her ristekê. Bi min zehmet e bêjim. Kerem kin yek ji we bêjin. Bêjin. Dê bêjin dîrokeka bi ferman û xiyanet û bêrewişt dest pê dika. Sêwiya fermana keça min e dana. Hey dayika min, xwişka min, evîn û hîviya min. Ez li vir çi bêjim ji te re afireta Êzidî? Gelo lêborîna xwe bixwazim ku tu li xerîbiya afirî yan divê tu supasiya min bikî ku keramet û û dawa te diête parastin li vî welatî? Yan em herdo gazindê ji Allah û cîhadiyên wî bikin erê Wallah Allah Allah me ji xwe ve li erdê hem li ezmana Allah Ji xwe ve tu li erdê yî hem li ezmana. Ev dinya behişt bû te ji cîhadiyên xwe jî re kire qehpexana. Qurbano wella ev çi mileta te daye û bûye bîçkê bîçalo bi delinga min ve. Jina bi sê kevira telaq dikin, berdidin. Ji kerbê Tawusî Melek de bîra hecê kevir baran dikin. Hem li dora kevirekî re digerin, hec û îbadeta xwe dikin. Welat û xaniyê min ji sitar û ava sitara xwe re ava kirî kevir kevir nijinî. Bi ser min de hilweşand û xera kirin. Ereba gelekên bêgunah bi kevira fêrî medeniyetê kirin. Ser kevir, dil kevir, dîn kevir, şaristaniyet kevir, kevir bi kevir û her tişt kevir û kevir li ser kevir nehiştin û ez bên dîn kirim. Ez danîm bê dîn û kafir. Sêwiya bi tinê bihayê dinê. Çi bikim bê nest û bê ehsasa wek bihayê xwe diavîtîne soqin nexasa. Qey em kî ne yan em çî ne? Wek me gotî te bi tenê xwe dîtiye û xwedaya, navê te xwedaya. Yan filano gotî. La îlahe îllallah tinê ti Allah î. Yan yê dîtir gotî gat ez nizam çend navê tey ne. Ti çî? Me ne wisa xwe avîtibû bextê te û me ne wisa bi kafirî rêbaza te peyrew kiribû lê çimê bîhna xwe fireh dikî li viyê li viyê xwe li ser min digevizînê yan jî li cîhaneka çavqehp bê deng li rezîlbûna min dimeyzînê. Ka. Ka kîş we Xwedê nas e? Kîş we Xwedê nas dike? Bila vê topa jê re dibêjin topî zemîn bila bisekinînê ji vê gerandina Ez dixwazim ji vê topê dawim. Ez ji geriyana zemîn gêj bûm, çerx û feleka aciz bûm, ez betilîm, dixwazim dawim, dixwazim dawim serê we sax.